ji min berde heyran tu çi ji min dixwazî. Ez ne zeredeştim di rûpelê Zend Evesta de dîroka Xwedê bixwînim û wî ber bi ezmana de bifirînim. Ne manî me ku nîgarê te bineqişînim li ser rûpelê dîroka ku were. Ez ne Îbrahîmê Orfalî me ku pûtên di perestgeha Nemrûd de bişkînim. Dev ji min berde heyran tu çi ji min dixwazî? Ez ne padîşahê evîna ax û avê me, ne bawermendê agir û rojê me. Ez ne Ehmedê Xanê me ku rûnêm li ser textê evîna Mem û Zîn û helbesta xwe. Ne Cizîrî me ku peyalek ji eşqa evîndara xwe vexwim û di meydana serxweşiyê de pêşengiya serxweşan bikim. Dev ji min berde heyran.